Di şer û pevçûnan de pêwîstiya şervanan bi av û xwarina germ heye. Ji bo vê yekê grûpek şervanên Hêzên Sûriyayê Demokratîk xwebexş kirine ji vî karî re û di noqteyên paş de yên dûrî çeperên şer de xwaringehek ava kirine. Em ji vê destpêkê de hevalê min çeperê şer zane, em ji wan re xwaringêr vêrke hazir dikin, ji hevalê xwe re û çi xwarin çê dibe em ji wan re dişînin ew nav şer zane. Ew nikwe ji ber ku nikwan ti xwarinê berxwe bidin yanî xwarina xwe çê bikin yanî herekê xwarinê bikin em ji ber xwarinê hazir ji wan re dişînin. Ew nav şer zane wasta bin em ji wan re xwarinê dişînin. Em nalbir ji wan re goşt çê dikine, hûr dikine. Em kenê birincê kine îro ji wan re bişîne. Yek ji van xwaringehên yên got hatine avakirin li Cebheya Rojavayî bajarê Reqayê û li gorî şervanekî di vê xwaringehê kar dike, got xwaringeha wan xwarinê ji 10,500 şervanî pêşkêş dike. Warmanca wanî sereke ta got şervanên Hêzên Sûriyayê Demokratîk xwarina germ bixwin di çeperên şer de. Hevala em xwarine 10,500 heval re çê dikin. Hevalê me şer dane em jî ji bo wan şer dane em xwarine digîn wan xatê yekê. û hewa korê me vaye. û çi xwarinê dixwazin em karin wan gîne digîn wan jî em xwarinê. Heva hevana jî dişxwanin gîj komê dihatine vêkê xwarinê ji wan re çê dikin ji bo ku wan bin em jî karekî bikin. Em xwarinê tim dixwazin em pê wan bime ji xwarinê wan ew dixwazin em karin wan gîne. Germî wan gîne. Hîn taze be. Li kêleka destpêşxêriya gelerî di çêkirina xwarinên şervanan di moziyên şer de şervanên Hêzên Sûriyayê Demokratîk di noqteyên paş de xwebexş dikin di çêkirina xwarinê ji bo şervanan di moziyên şer de. Dara Berekat, Kursatî News, Reqayê.